Piştî civîn û pêkînana lêjneyek hevpar digel partî, herdîsa Yekitî nexşe rêka xwe ji bo çareseriya rewşa Herêma Kurdistanê belav kir. Yekitiya Niştîmaniya Kurdistan dibêje, ji ber qonaxa hestiyara Kurdistan û pêwîstî bi gehiştin bi çareseriyekê ji bo pirsgirêkên helawêstî yên navbera aliyan û her wisa pêngav avêtin ber bi karakirina pêvajoya siyasî û dezgehên şer'î û her vireng bi destveînana yekrêziya navmala kurdî û xebatek berfireh ji bo çareseriya krîza darayî û rêxistina kerta vûze û her wisa şiyana hemû aliyan ji bo bi destveînana armancên netewî ev nexşerêke danane. Ev nexşerêk ji heşt xalan pêk hatiye. Di xala yekem de ku taybet bi peywendiyên navbera aliyên siyasî ye amaje bi wê hatiye kirin. Peywendiyên Yekitî û Partî li gor hestiyariya vê qonaxê û li ser bingeha hevsengî û şerîkbûna rastîn û lihevkirina siyasî zêdebarê dîvdaçûnekê pêwîst e. Hevdem Yekitî girêdabûna xwe bi lihevkirina hevdeyê gulana sala derbasbûyî ya digel Goran de tekez kiriye. Di xala duhim ya vê nexşerêkê de ku taybet bi rewşa Kurdistan, navçe û cîhanê ye, behsa vê hatiye kirin ku divê berhevî ji bo hemû pêşhateyên piştî DAIŞ'ê bêne kirin û di rewşeke bi vî avayî de çareserkirina arîşeyên navxwe tiştek çarenivîssaz e û ragirtina hevsengî di peywendiyên navçeyê de gelek girîng hatiye nirxandin. Xala sêhim a vê nexşerêkê taybet bi her sê serokatiyên herêm û tê de hatiye çareserkirina pirsgirêkê her sê serokatiyan girêya kor vediket û yekitî parvekirina sê serokatî li ser sê aliyên sereke li gor binpêya siyasî bi çareseriyek hejî dizane û behsa vê jî hatiye kirin ku divê rol û pêgeha aliyên dî jî bête berçavgirtin. Yekitî nihe heta hilbijartinan pêşberî me de wek qonaxa veguhestinê dide nasandin û bi pêwîst dizanî di vê navberê de alî li ser pirsgirêkên helawêstî li hev bikin. Di xala çarem ya vê nexşerêkê de amaje bi wê hatiye kirin ku arîşeya aborî li herêmê tenê girêdayî bi pirsgirêka neft û gazê nîne belku bi arîşeya sîstema paremayî ya hikûmetdariyê dide nasandin. Ji ber ku pîlanek pêşkeftî ji bo sîstema aborî û bankî çi nebûye û ji bo çareserkirinê jî daxwaz kiriye planek hejî ji bo aboriya herêmê danên û yasaya kêberkê û nehêlana qorixkariyê jî were cîbicîkirin û bi rêka handana kerta taybet û dabînkirina hêsankariyên îdarî û darayî girîngî bi kertên pêşesazî, çandinî, geştyarî bête dayîn. Pirsa neft û gaz ku xala pêncim a vê nexşe rêkê ye amaje bi wê hatiye kirin. Pêwîst e ji bo bidestveînana rûnkirin di vî varî de lêjneyek li Parlimana Kurdistan ji bo hûrbîniya dahata neft û gaz û her wisa dîvdaçûn bi girêbestan were pêkînan. Yekitî daxwaz kiriye. Yasaya hejmara 22 ya sala 2007 a neft û gazê û her wisa hejmara du ya sala 2015 ya Sandiqa Kurdistan ji bo dahata neft û gaz bête cîbicîkirin û her wisa zêdekirina derzîngehên şandina neft û gaza Herêma Kurdistan û digel hikûmeta navendî de li ser yasaya neft û gazê li hev bikin. Xala şeşim ya vê nexşerêkê taybet bi arîşeya mûçe û debara welatiyan e û hatiye daxwazkirin dîvdaçûn bi sîstema hilgirtina mûçe û serrastkirina yasaya xanenişîniyê bête kirin. Xala heftim ya vê nexşerêkê ji bo çaksaziyê hatiye terxankirin û hatiye divê rewşa hêzên pêşmerge, asayîş û polîs ji varê mûçe baş bibî. Hevdem amaje bi wê hatiye kirin ku gereh navbera Wezareta Samanên Xazayî digel Wezareta Darayî û Karebê bi avayek rêk bêxinin ku ev bikarin bi avayek herî baş erkên xwe cîbicî bikin. Û her wisa daxwaz hatiye kirin hilbijartinên giştî di dema diyarîkirî de bête encamdan û yasaya hilbijartin bi avayek were serrastkirin ku li gor sîstema bazneya parêzgehan bibe. Hevdem daxwaz hatiye kirin lêjneya nivîsîna destûra Herêma Kurdistanê bête karakirin. Xala heştim ya vê nexşerêkê taybet e bi navçeyên veqetiyayî û pirsa serxabûnê û behsa vê hatiye kirin ku hikûmeta federalî di cîbicîkirina madeya 140 de xemsar bûye û destûr binpê kiriye û ji bo yekalîkirina vê pirsgirêkê û davîînan bi vê arîşeyê cîbicîkirina madeya 140 bi zûterîn dem bi pêwîst dizane. Her di vê kevanê de daxwaz hatiye kirin referandom li Herêma Kurdistan û navçeyên veqetiyayî yên derveyî îdareya herêmê bi rê ve biçî. Roja 27ê meha derbasbûyî, Civata Navendiya Yekitî di kombûna xwe de ku ji bo pejirandina nexşerêka xwe li dar xistibû bi piraniya dengan û bi hejmarek têbînî û guhertin ev yek pejirand û tê de daxwaz ji aliyan kiribû ku di danûstandinên xwe digel partî de vê hizbê mecbûr bikin guhertin di her sê serokatiyan de encam bidet û amaje bi wê hatiye kirin ku çê nabe ji yek serokatiyan zêdetir ber partî bikeve.